Slav evar baş, şev baş, hevan lo hevit mutev başın selametin. İro işev mivani men daraye. Em pira bahsa hem ve pevajoy bikin ve hem jî bahsa tekiliya Kurdan be İranê re ber be Kudrê vetçe. Tekiliya Kurdan be İsrailê. Li rojata navî merû çi bike baştir ji bo menfaetên Kurdan. Em hinek wisa nîqaş bikin. Tabii divan sê çar rojên dawî de bûyerekê nû qewmî lê zêde bû. Ew jî nakokiyên dinavera İsraîl û dewleta Tirkiyeyê li ser axa Sûriyê. Niha wê rojê İsraîlê êrişê ser baregihên dewleta Tirkiyeyê kir li Idlibê li heremên cuda ê Sûriyê. Li ser vê yekê dewleta Tirkiye jî dest pê kiriye erebeyên zirxî dişîne, kamyon tijî çek û sîlah dişîne ser axa Sûriyê. Gelo de rojên pêşme de mümkün e di navbera dewleta Tirkiye û İsraîlê de şerek çêbibe li ser axa Sûriyê. Di rewşekî wiha de wê çi were serê Kurda. Kurd bikeve nava pozisyonekî çawa. Gelo li aliyê dewleta Tirkiye cihê bigirin, Kurd li aliyê İsraîlê cihê bigirin yan Kurd bê alî bisekinin. Eger bê alî bisekinin rewş wê çawa bibe. Ku em binêrin dara amadeye dara merheba bi xêr hatî. Gelek spas heval Bedran tu çawayî? Mala te ava. Berê ku ez bikêm weşan hema beriya 15-20 deqe. Mi durûrda wê de nûçeyek dît. Çavkaniya xwe dispêre Yenî Şafakê rojnameyek AKP'ye. Yani endamên Mîta Tirk tê de dixebitin, endamên AKP tê de dixebitin. Rojname yani rojnameyekî Tirkiye ya Tirkiye'ye. Tê de behsa da teslîmkirina çekên tevgerê dikin. Hêzên gerîla çekê xwe teslîmê kê derê dikin. Hinek behsa detaya dike. Tabii ev iddia ye. Merûv şok dibe. Ji xwe ji destpêka pêvajoyê vir ve pir bûyer qewmîne em şok kirine. Rast e. Lê em fêr dibin. Psikolojiya însanan bihêze. Merûv hêdî hêdî fêrê hin tişta dibe. Hevan hûn jî ji kerema xwe re şok nebin ji ber ku ev tenê iddia ye. Yani tevgerê hê beyanateke tevgerê tune. Hevan çekên ku Partiya Karkerên Kurdistanê PKK wê radest bike ji ber ku tevgerê biryar daye êdî xwe tune bike, çekê xwe jî îmha bike yan jî teslîm bike. Dibe çek di destê PKK de nemîne. Ev çek diçin ku derê. Li gorî îddiayan ev çek wê bikevin destê Wezareta Parastinê ya dewleta Tirkiye. Tê plankirin ku çekên li gorî pîvanên NATO ên guncaw bixin nava çekên hêzên çekdar yên dewleta Tirkiye, çekên mayî jî wê werin firotin yan jî guherandan. Li gorî nûçeya Yenî Şafakê bi armanca rêgiriya li veguhestina çekan ya ji bo heremên cuda yan jî ketina wan destê rêxistinên din wê sîstemekî tomar û kontrolê were ava kirin. Yani armanc ew e ku ev çek û sîlehên ku bi salan e bi dehê salan e hatine berhevkirin bi ked û emegekî mezin bi perê milletê Kurd ji bo ku ev çek û sîleh nekevin destê hêzên din ên xêrnexwaz yan jî cuda nizanim dibe rêw rêbazek were dîtin. Çi ye? Çek Cebilxane wê dibin çavdêriya saziya îstixbarata Tirkiye Mîtê de radestî Wezareta Parastinê ya Tirkiye were kirin. Ji xwe felaketa herî mezin ev e. Niha ev çek û sîleh bikevin destê kîjan dewletê bila bikevine? Ev çek û sîleh bikevin destê kîjan rêxistinê bila bikevine? Bes nekevin destê dewleta Tirkiye. Çünkü dijminê herî mezin sondxwarê ê milletê Kurd teyane dewleta Tirkiye. Ez hêvî dikim hevan sibê ne dereng sibê rayadarên tevgerê rabin vê nûçê derew derxîne. Bêjin tiştekî wisa tune Yenî Şafak derewa dike ne sûçê Rûdawê ji ber ku Rûdaw çavkanî wekî Yenî Şafakê nîşan dide. Yani acilen dibe ev nûçe dere were derxistin. Yani tiştekî wisa nabe. Yan jî îzahatekî bikin. Eger nûçe rast be îzahatê bikin. Heta niha pir nûçeyên ku di çapebenî AKP'de derketin rast derketin. Piştî vê yekê wê lîsteya hûr û kuriya van kelûpelên ku hatine wergirtin were derxistin. Desteya şopandin, hevahengî û bi cihîkirinê ku di çarçoveya yasaya pêvajoyê de hatiye avakirin wê civîna xwe ya ewil roja duşemiyê pêk bîne. Hûn sê komîsyon tê avakirin. Yek ji wan komîsyonan çekdanîn û siyasîbûn e. Koordînatörê
ve komisyonu Abdullah Öcalan buxaya idi çevad meşe nizanım. Yani çekdanın jidi kontrola vide. Jber ku koordinatörü ve komisyonu buxaya. Liguri iddiaya Yeni Şafak jî agahiyê xwe ji istihbarata Tirkiye girtiye. Çekên ku hatine radeskirin piştî lêkolîna teknîkî wê bibin sê beş. Di beşa yekem de çek cebilxaneyên nehatine bikaranîn wê cihê bigirin. Çekên ku li gorî pîvanên natûyê dronên bi teknolojiyan nû piştî kontrolan dikarin tevlî envantera hêzên çekdar yên Tirkiye werîn kirin. Li gorî agahiyên ku Yeni Şafakê belavkirine, tê plankirin ku malzemeyên bi dest ketine di xebatên Wezareta Jîngeh, Bajarvanî, Guherîna Av û Hewayê, Wezareta Çandinî, Daristanan, Wezareta Sanayî û Teknolojiyên Tirkiyeyê de werin bikaranîn. Wekî din di beşa sêyem de jî çek û cebelxane hene ji bo envantera leşkeriya Tirkiye neguncawin, ji aliyê welatên din ve dikarin werin bikaranîn. Li gorî nûçê ev çek dikarin werin firotin. Yan jî bi çekên di envantera welatên din de werin guherandin. Yani ji Tirkiye lüzum nake lê ji welatên din re lüzum dike, mirov dikare biguherîne. Tê pêş tê texmîn kirin, ev perê ku ji van sîlahan digirin ji firotinê, ji bo xazîneya Tirkiye were veguhestin. Yani nûçeyekî ew qas rezîl, rezalet ku hakikaten mirovan şok dike heye dara keremke. بله طبعا بدران راستا براستی جی یعنی تانی زمان بو ایدای کی ولویا لیم کارن بیجن او دیایات تکرین یعنی راستا جی هنه جبرکو ازمونه ما پیش ده هنه هر تشتکو شفق وانا میدیا ترکانی بی زمان و پاش راستی درکتیت زانی یعنی دوی ساله ده her tiştekî wana anî bî ziman û rast derketiye. Dibe ev jî rast be ji ber ku me dît gerîla vekişiya li ser snûrê em bêjin Tirkiyan jî bêjin Bakurê Kurdistanê vekişiya çû aliyê Qendîlî hemû çûn wê derê niha jî piraniya wan li aliyê ew ê ne yani li ser snûrê ku em bêjin Başûrê Kurdistanê di navbera Başûrê Kurdistan û Tirkî de yani tiştek gerîla nemaye yani ew ya jî rast derket dema ku medya Tirkanî ziman berê jî ev. لماجی از خوا یعنی شوک نابم اصولو دبینم کو هر تش دبن و شرطی ده هاتیه او کرن یعنی اره کرن اصولو دبینم و پاشه مثلا حتی هم گوتنی اوجی مزدکن مثلا دولت باخچلی جی دبیجه دولت باخچلی دبیجه پکک تشتک نخواست دولت نخواست فدرالی نخواست تو ما فش بو گله کردی نخواستن اکو ما خواست او پکتینن و همش بیت خواستن یعنی لما جی یعنی براستی جی دبه یعنی او سدیسات با او چک دستوان جی دهانه جالیه سلیمانیه تشتک جی بیر نکه بلکه هر کس نزانی به یعنی یک روشنامه جور اوه جا یورشلیم پوست دبیجه کو ابراهیم کالکان جی به پایداره کی مزنیه پکه که سلیمانیه لجن باور طلبانی هفدو دیتنه رونشتینه 3 ساعته به هفره یعنی اوه جیه یا لگوری واتشتن لگوری وای دیان یعنی راست سدیست گره چکاجی و تسلیمی دولت ترکی بکن. دا نهاپی واجوه کی هیا رایدارین دولت ترکی بر رایدارین تفگر رهو دو پر راحت کارم ببینن تشتکی و شرطی تونه پی واجوه کی هیا درباره پی واجوه ده انسان رودنین پلان و پروژه کی چیدکن و یا پر نورماله لسلیمانی جد کارن هف ببینن لقندیلی جی لحفتانی جی لزاپی جد کارن هف ببینن جبر کویدی ev teyit û tespîtkirina çek û sîlahan dest pê kiriye. Tamam, baya normal e. Lê tiştekî heye anormal e ku rayedarên tevgerê eger bikaribin vê mijarê ronî bikin pir baş e. Çek û sîlahên di destê Partiya Karkerên Kurdistanê de aydê milletê Kurd e. Bi perê milletê Kurd hatiye kirin, bi keda milletê Kurd, bi xwîna milletê Kurd hatiye kirin. Ev çek û sîlah bi tu şiklekî nikare bikeve destê dewleta Tirkiye. Yani weke meseleyekî exlaqî, etik divê nekeve destê dewleta Tirkiye. Yani tu weke tevger dara, tu dikarî çek û silahê xwe dayînî, tu bibêjî êdî dem ne dema şer e. Tamam, rast e. Dem ne dema şer e. Em hemî alî girin. Şer divê êdî bi dawî bibe, zarokê me êdî neyîne kuştin, yan jî em nebin hencet ji bo ku dewleta Tirkiye êrişê me bike. Tamam. Lê ev çek û sîlahên ku milletê Kurd bi keda xwe, bi xwîna xwe teslîmê tevgerê kiriye, divê bi şiklekî
çawa bibe mesela ez bim çawa dikim ez van çek û sîlaha difroşim dewletên hewcedar yan jî difroşim rêxistinên hewcedar bi şeklekî dikim pere van pereyan jî li malbatên gaziyan belav dikim bi hezaran şehîdên me hene zarokê wan niha feqîrin muhtacê 2 quruş pere ne zarokên van şehîdê me hene malbatên van şehîdê me hene hemî hebûna tevgerê çek û sîlahên di destê tevgerê de dibe ku bibin alîkarî ji bo van malbatan şûna ku teslîmê dewleta Tirkiye werin kirin ez dibêjim hewce heye ku tevger xwe îfade bike fikrê xwe bibêje li ser vê mijarê Yani birastî jî pêwîst e yanî heval bedran yanî ji bo gelê kur jî yanî tu zanî çavrûniyek çê bibe yanî her tişt bi veşartî û bi evê nayê kirin yanî ji gelê Kurd rabêjin rasterast em ê wilo kin wilo xweştir dibe ne ew xas ne ez bawerim gelê Kurd jî wê çaxê ew xas bêşe ne jî ji bo wan jî ew xas ew bibe yanî meselen te anî ziman jî yanî ew çek birastî jî li gorî min neewcê tesmîlî dewleta Tirkî tu zaten aliyê li ser Aliye Süleymaniyê tu karî tesmîlî yenekê bikî tu karî teslîmî qede pê bikî ne wile ye yanî dibe ew jî ji ber ku ev eger bê tu ew çek yanî ew çek eger bên teslîm kirin bi mînata anî ziman bi pareyê gel hatiye kirin tu zanî bi kedê gel yanî mîna ez tu yanî welat parêzên Kurd li Ewropa tu zanî bi salan kampanya pare top dikin bi navê komşorûj dikin ji bo Kurd û Kurdistanê yanî niha ew pare diçe tim cîfana dijminê me yanî birastî jî nexweş dikeve tu zanî vêca ez jî pera me yanî gerek pêwîst e yanî ew tevger ew ereket ew hêzkîne yanî birastî jî rasterast bêjin ka birastî ev tiştê wilo rastî heye an nîne yanî wê çekê xwe bidin an nedin yani dibe ev mesele dibe pir şeffaf û vekirî bin tevger dikare bi dewleta Tirkiye re bazarî bike bibêje ez madem ki ketime nava vê pêvajiyê şertekî min heye etîke exlaqî çeka de destê xwe de teslîmê dewletê nakim li ser vîya divê em li hev bikin rêxistin yani dibe li ber xwe bide divê mijarê de mesela merûv dikare teslîmê peşmerge bike peşmerge jî ez nabêjim merûv bifroşe yani firotin jî bi şeklekî neetîke merûv dikare teslîmê Başûrê Kurdistanê bike Başûrê Kurdistanê jî alîkariya maddî dide malbatên şehîdan ez nabêjim biqasî berdêla çek û sîlahan Başûrê Kurdistanê jî bibêje tamam madem ki tevgera me Partiya Karkerê Kurdistanê çekê xwe daye me ne ji bo dayîna çekan lê em ji îro şûn ve soz didin weke rêveberiya Kurdistanê hemî şehîdên me malbatên şehîdê me em destek dikin mesela tiştekî wisa merû dibe empozê dewleta Tirkiye bike şert dayne ser dewleta Tirkiye ve ya ji bo me pîvanekî nebe nabe yani ev meseleyekî namusê dara ya hakikaten yani bi xudan da yani rast e bêguman tu zanî tu mesela bi salan ew xas şehîd dane ew xas zîndaniyê me hene di destê wan da ew xas zehmetî ew xas penaberî ew hemû jî ji bo ser xatira vê şorşê ji bo xatira Kurd û Kurdistanê yanî tu zanî niha tiştekî wilo bê bi rastî jî ez jî rast nabînim heval bedranî yanî tiştekî pir şaş e hema di dîrokê ji der şaş dibîne tu zanî ji bo meselen eger ku mesela sûbê PKK jî nemîne hêzekdî wê çi bibe yanî çawa bawer ya gelê Kurd bi hêzekî dinê were ku dibêje ez ê xebat bikim tu zanî vêca ev kar bi rastî jî ez pir şaşekî mezin dibînim ku karekî wilo were kirin ku em çekên xwe yanî bi rastî jî tesmîlî dewleta a dijminê xwe bikin yanî dibe meselen ama çawa tê kirin jî yanî ew jî ne şeffaf e yanî karî tu meselen di nav vê vajiyê de em tiştek nabînin yanî li dinyayê dema du însan du kes du hêz du her kes heta du dewlet tu dibînî Amerîka û Îran yanî navber hene navberkarî hene yanî di vê prosê de ku tiştê ez wekû xwe dibînim şaş e ew meselen em navbeynkara nabînin di vê prosê de ev yê jî şaşekî mezin e li gorî me
Yani em herin dîsan jî çeka tesmîlkên bêyk û netewêniye girtûyî bêyk û Amerîka, bêyk û Ewropa, tu zanî bêyk û welatek, yani ew jî tu çawa dibînî, ez çi bêjim, yani gotinek din netişir ji bo vê yekê bi rastî jî. Yani tişta tu bahsî kî weke şahid e, çavê sêyemîn e, normal garantî lazim e, lê pêvajoyek ku em di nav dane dara, ji ber ku müzakere tune ye, ji ber ku dayîn û stendin tune ye, çavê sêyemîn jî îcab nake, dibêjin rayedarên tevgerê. Ji ber ku di pêvajoyên beriyan hada ya li Osloyê de ya beriyan hada çavên sêyemîn hebûn, wextê ku pêvajo xirab dibe, em dixin stûyê çavê sêyemîn. Anha pêvajoyekî pir ecêb û pir cuda ye. Çi ye? Dewleta Tirkiye mafê Kurdan qebûl bike jî neke jî Kurd dev ji silahê xwe berdidin. Yani tekoşîna çekdarî bi dawî dibe. Mesele ew e. Eleqa wî bi dewleta Tirkiye tune ye. Eger dewleta Tirkiye sibê du sibê hewl bide Kurdan bixapîne, plana B eger bikeve dewrê, plana B jî bê çekdarî serhildana gel e. Serhildana gel, daxwaza gel. Ancak beîtaatî ye. Beîtaatî yani tu hebûna dewleta Tirkiye red dikî li Kurdistanê. Nasnama wî red dikî, tapiya wî red dikî, bürokrasiya dewletê red dikî, perê dewletê red dikî, tu mekanîzmaya hebûna dewletê li Bakurê Kurdistanê tune dikî. Normal plana B ev e. Yani bê çek û silah. Merû dikare normal eger milletê te Ama ez dikarim bêjim, yani dema miro çek û silahê wî jî hebe nikare ew xwasteka pêk bîne. Ay qey bê silah jî em dikare tiştê wilo pêk bîne. Ev jî pirsek em gere li ser rûnê ne, ne wilo ye yani. Dema hêzekî te heye, piştgirî de devî gelî dibêje û guşar û zextê, yani zaten şer ji bo çi ye, yani çek ji bo çi ne? Çek ji bo ku ye tu dijminê xwe bînî ser mêseyê û dan bi hebûna te û bi ew tiştê ew daxwaziyên tu dixwazî bînî. Yani niha çek jî namînin li gorî te tiştê wilo çê dibe, yani dewleta Tirk ku dewleteke li ser Kurda xwe li ser înkar Kurda ew kiriye bê çek û pitinê bi gotina xwastekê te pêk bîne. Ez xwe nabînim, yani ez xwe yekê nabînim bi rastî jî. Ez vê yekê nabînim tu car dewleta Tirk dema ku çekê te hebin tirs ser wî hebe. Ama ji bîra nekin ha, yani ev rastiyeke ne, tirs ser dewleta Tirkiyê. Dewlet yani ditirse dibêje li welatên Ewropa û Amerîka û İsraîl wan re de bikevin nav aynı oynekê de û li mij jî bêxinmîna Îranê û Kurd jî azirin hêza wan heye dikarin hemen li wê derê Bakurê Kurdistanê axirkî mezin li min bistînin. Tu zanî ev yê jî heye. Ji ber ku heval bediran. Niha rojnamevanekî Başûrê Kurdistanê bixwe ew belgenameyên ku di navbera wê salê 1990 heta 24 de çêbûne, di navbera Kurdan û İngilîz û Mustafa Kemal Atatürk de wane heye bixwe dîtine, yani bixwe girtine çû Brîtanya bixwe li wê derê anîne. Bi hesabeyekê dike dibêje li wê derê Brîtanya xwastiye statûyek ji bo Kurdan. Lê Mustafa Kemal Atatürk û derdora wî her tim bi Kurdar re ew bûne, yani xwastine bi navê dîn û em biran û musulmanim li dijî Xristiyanan şer bikin û em ê mafê we bidin, ne ewcê ew mafê we bidin, vî awayî xepandine Kurd wê çaxê de. Mîne ew dibêje, min nedîtîne ew belge, dibêje ku Kurdên Bakurê Kurdistanê bi zûyî ji ber ku ew zanîne Tirkî biaxivin bi zûyî girtine, paşê di navbera Şêx Mehmûd de, di navbera Mustafa Kemal Atatürk jî de çend name û hevdîtin û wane çêbûne yani. Li me jî ez hinekî wilo bişik û gumanim heqê me jî heye. Xwe dare, yani ez wilo difikirim ew jî heye, ji ber ku tirsekî dewletê heye. Eger ew prose demekî berê de çêbûbeye ez wilo dibînim, belkî min hêj daha pozitîftir erênî bidît baya, ama li vê derê ez dikarim hinekî nerênî birînim li vê proseyê bûyawayî. Ya ev mijara ku tu bastî yani îro hêjî heye. Mesela ez numune bidim. İşte ra bêjim binêre. Veysî Aktaş ji sekretariya İmraliyeyê Belê. 10 salan bi Öcalan Remaye ji ber ku 31 salê xwe tijî kir li zînanê derketiye. Di civînekî çapemeniyê de vê sibêl Stenbolê bi Pervîn Buldan ra civînekî çapemeniyê li daxistin. Ew jî behsa van mijara dike. Yani dibêje
İsrail خودی پروژه‌یەکی ئاواکردنا کوردستانê bû lê ne ji bo menfaatê Kurda pêdiviya İsrailê bi Kurdistanekî wekî İsrailê heye ji bo tenê nemîne û dibe me avabûna Kurdistanê red kir. Niha mesela civîna çapemeniyê çê dibe li Stenbolê. Tamam. Ez fotoğraf bînim ser ekranê. Ya balkêş çi ye? Min ev nûçe ne de Anefê de dît. Min ne de Mezopotamya Ajansî de dît. Min tu derekî nedît. Min nedît yani. Çima yani ya em şaşın ya civînekî çapemenî wisa çê neviye yani çima nadin. Mesela em dikarin bi hewra lê binêrin. Ev ez Dikarî bêjîn mesela niha Rûdar wê derê heye Kanal 8 wê wan jî şandiye aynî gotinê te yani nikarin nava şêrin yani karı tişta veşêrine niha nikarin yani. ana yani tu jî rast hatî ne tiştekî wisa heye yani. Aynı evyal wê derê nivîsandiye Kanal 8 jî nivîsandiye. Başta Şit bê- tiştekî wilo dike dibêje dewleta ev ê çê dike İsrail dixwaze li gor projeyên xwe dewleteka Kurdistanê çêke ama neme bu menfaata Kurdan. Dewlet ji bo Kurdan nebe ji bo kê heval bedan ma dewleta Kurdistanê ji bo Turka wê çê bikin. Acayip. Heval bedran mesela dewleta niha Türkî çêkir kê çêkir Britanya Fransa çêkir tu zanî wê çaxê ew dewlet ji bo berjewendiyê xwe çê nekirin. Eştera tişta ku tu dibêjî yani İngilîzan biryar daye Kurdistanekî ava bikin Şeyh Mahmud Berzancî gotiye na bi jalî Atatürk ve hatiye îqna kirin filan bêvan yani aynî tişt aniha jî heye li rojata navîn di dome li cem Kurdan di dome dîsa dewleta Tirkiye aynî dewlete piştî 7 salan tenê aktörên siyasî guherîne lê Kurd aynî Kurdin dewleta Tirkiye aynî dewlete berxwedêr aynî berxwedêrin mijar aynî mijar e ji Kurdan ra dewlet lazim e na çünkü dewleta Tirkiye dibêje ez dewleta Kurdan me Sûriye dibêje îcab nake ez dewleta Kurdan me halbuki her du dewleta jî mala Kurda xerab kir doh pêr ez rastî nûçeyekî hatim hê 300,000 Kurdê me ê Rojavayê Kurdistanê bênasname ne hê jî bênasname ne dewleta Sûriye wan wekî hemwelatî jî qebûl nake aniha plan kirine sala pêşiya me şûn ve perwerdeya Kurdî tune bikin yani em ber bê pêvajiyekî pir ecêb ve diçin lê plana me ya b çi ye ew balkêş e aniha dara min nûçeya ku parve kir gavadin li Sûriye şerê İsrail û Tirkiye ez dibêjim ev mesele ev mesele çi qas giring e ev mesele wê bandorekî çewa li siyaseta me bike li siberoja me bike yani hakikaten mesele ciddi ye yani dibe ku şarekî çê bibe navbera dewleta Tirkiye û İsrailê de li Sûriye bi rastî te ra bêjim heval bedran İsrail hem Sûrî ve hem jî li Gazze ve hem jî li Falastîn bixwe çünkü xakê Falastîn heye Falastînî têda hene tu zanî rêveberiyekî wane heye bajim mesela hem de aliyê Lubnanê de di her çar aliya da ew girtibûn yani bi piştgiriya Îranê derdora İsraîlê girtibûn yani İsraîl di zehmetekî pir mezin da bû tinê rêya wî avê hebû tu zanî yani bi salan zehmetî pir kişand yani tenê ew gûndowarên derdora wa welata jî netkarên li wê derê jiyana xwe bikin tu zanî na İsraîl destê wî vala bûye Hezbollah têk bir em dibînin Sûriye têk bir Esed têk bir bi alî de xeze bi temamî têk bir kir dijêr kontrola xwe yani çi xasî jî li wê derê hêş ew hebin millet hebe tiştekî dîme lêya girîng îtir derdora wî girtiye ew xwe yani hakimê Xezeyê niha ve ew aliyê de jî mesela Falastîn ew jî dibin kontrola wî de ye lê wilo dibînim carekê dî İsraîl qebûl nake li wê derê yani welatekî yan mesela dewletekî dîsa nû werin ser hukm li Sûriye û bikevin bin bandara Tirkî û Tirkî li gorî xwe bikarpîne û li dijî İsraîlê tu zanî lima jî yanî İsraîl şaşiyê wilo nake tu car şaşiyê wilo nake ku li Sûrî carekî dî hêzekî wilo çê bibe dewletekî wilo çê bibe sibê rojê şerê wî bikeve zehmetiyê de bi sala bixebite heta ku wî dewletî dîsa helweşîne mîna Esed tu zanî
لما جي از باورم سدیسه دویه که ذاتن و اسرائیل لیت دولت ترک نکاره دنگجی که لسوری و اسرائیل خواسته که خواهد لسوری سدیسه پکتینه لگوری من امریکا جی اوروپا جی به که ددن قبول کرد راست دولت ترک دناتو دای اما من تشتک ترا بیجم تجاری ناتو دولت ترک اسرائیل یعنی جبرک اسرائیل مسئله آینی جیه تو زانی پرانیا مسلمانان دجمناتی که کور بوا به اسرائیل راه بجوار راه تو زانی تاریخ دا یعنی پر کشتنه پنابر کرنه از باورم یعنی حتی ترکی دولت ناتو جدابی و چاقی یعنی پشتگیری اولو نادن ترکی لدجی اسرائیل تو زانی بجا ادورو دفکرم داویه اسرائیل ترکی بدستن خالی درد کبل سوری دارم بحث کن نها تکیلیا اسرائیل و ترکیه شر وان لسوریه مهمه انا مازوم عبدی چد بیجه از بارد که ما خفتنا ویا داویه نزانم تقت راساتی کایم گودار کن چد بیجه مرحبا جوارا مرحبا همي قالي ما يجي تهيرون نلفر آماده قصاص خيراتنا بيباني مدكم وسپاسیا امیتا آماده کرد که مش بکو از دعوتی که شاهی کرد امیرو سرسالیا ست سالیا یا کامشلو ببیرتینه امجبوه فرهیرو آمدنه لیام دزانن گلی می بیرون کامشلو جیان دیتی کردی و عربی و سوریانی و آشوری و ارمنی و تبایی که گاتی دیتر دیرو جوان 100 سالی بهتره 1000 سالم لبه حرمی جیان دیکن آبا کرنا باجار اقام شد بردوامیات و انجام برهمات کلتور ثقافت آبا گلانه گلی کوهیرو اقام شد جیان دیکن گلی من اقام شد تبایی پیکاتی خود 700 سالن پیک و جیان دیکن پیک و همه بویرن کیف خوشی و به ایش به هم را جیان کرن گلی این حرمه به همه پیک آتین خواه پارستنا خواه کرن جبونا کو تو ننبن لحنبر ایریشن تاریک و هات نکرن خبری خستن کرن و هیزا خواه آباد کرن سرسلمی اساسی هیزا سوریا دموکراتیک قصد هاتا آباد کرن و آبا 15 سالانه بحریم باراست دیروکا قامش دیروکا جزیره دیروکا تبایی سوریه چاوک محطنها نیک با جان هات کرن لبه باجاری لبه منطقه اول داکو نمبر به سیاسته درکبه نستمی بی گلی جرقه گرینه و سیاسته کو هنه و سیاستنا پیشی بگیره ام باور سوریا نهدا و جبا سیاست شوفینیست جبو گوهرتنی دموغرافیک و نبه قد حکرن زمانی و نبه ام به باوردانا کوه و پیوسته دو سوریا نهدا زاروک بزمانی خواه بخوینن بزمانی دایکه بخوینن اول بدرم دبیجه هم دوی باوریه دامه یعنی تیش دو باوریه دبه يعني نورمال مروف لبندينك ومعزوم عبدي ابقى اخفتنا ويا ايرو لقاميش لويا يعني اخفتنا هيري داوية معزوم عبدية راسته مرود خوازه ببيسه كو نه ام دوي باوري دانه ما لحف كريه جورو بيوه زاروكين ما و بكردي پروردي ببينن ما لحف كريه كو جي ايرو شون و دموغرافيك گوهرين و چينه بل روجاوای کردستانه yani milletin cuda ve neyne rojava u milleti meji sürgünü deverin cuda ve neyne kirin milleti mecbu kule hereme xabimine çi icabtı ki eme bikin veke istihdam veke fabrika veke amadekari dabin kirna jiyani yani bu ki insan bu kadar bir idare xabikin le hereme her tiş mehazir kiriye mebsur le hev kiriye normal tabii ki merud xwazet tiştî wisa bibîse ne
راستا اما تو زانی چی هوا بدرن یعنی تو زانی ده پراکتیک ده مثلا اما با کا یعنی کا اوه که مثلا لها عراق لهرم کردستان ده دستور ده نویسانده گله کرد بزمان خود مکتب خود که بزمان خود لجغرافیا خود بخور رفت با مثلا حمو ده دستور ده نویسانده نولیا مثلا تو دبیجی هم باوری دکن تشتیولو دبی کا کاغده کا نویساندنه کا دستوره یعنی دبی تشتیولو یعنی هم بیجم امنی ام تخوازن هنه کی تو زانی ام بخورا خو هم او نکن یعنی راستی بیجن یعنی belki تو iftira le mazlum abdit ki car da godarkım. Hadi. ام باور سوريا النهضة و جه جبا سياسة شوفينيست جبو قوتني ديموغرافيك و نبه قد خكرني زمان نبه ام باوردنا قوة وبيويسة دو سوريا النهضة زاروك بزمان خواه بخوينن بزمان دايكي بخوينن یعنی هرینه شکلی که آزاد چند دفعه حرکت بکن تبجر بکن و ناسلمان تبایی gelin سری رقام Rast yani dibe peviste yani lazıme gerek mırvusat hev bigere lazıme nizam çibe tişta be pevist em tev zanın çi peviste em zanın peviste ve çibe yaku ma'la qadert ki hatta kudri ve lehev kiriye hatta kudri ev ciranın mecr çıra amadene meseleye rastı. یا تجي مثلا نفال بدرنا جرا وبحث هذا كان مثلا ها كردي ما فاد جرنتني السريكاني زادن عربتنا يعني تزاني دولتها ترك دما يرش كراني نوية در بجيه كرنا لدردور الدنيا عنينا هيش كرد نويرن هر المال يا يعني مثلا نقول له يا افزاتن يك او وانا يعني دبجا روزنامه بانه که روش آبای کردستانه نه هم ویدیو مذکر دبجا دما دچن کرد دچن اوه دا دچن آلیه علبه یانجی دچن آلیه شامه دا لوی داره حتی موبایل وانا ودکن کو فوتوغرافی وان تشتغاله که عینی مینا ترک دکنه یعنی دبجا نها اولو دکن گره يعني او لغوري دا خوازي دبجا او چه دبت بحثا اوه دکن لهب هاتنه دکنه يعني او اولو دبجا براستيجي راسته يعني لما از برود بینم یعنی براستیجی بگوتنا تیرانا که یعنی گره انا که بن هر بگوتن اوجی کارکی نباشه براستیجی شاشکی مازنه سیاست دا کارین هر سر مجارک آدی هبال بدرانه و پر گرنگه بحث کن نه اف مجاره کیجا مجار بود بیجی؟ او مجار نه هنک چالکوان مالکوان انا دوزانی توازن هرن اسرائیلی براستيجي او برجرينغ بابتك برجرينغ قال كل بزانه با دارا انها اف ديمن كنت دبيني دوله تركيا عسكرين خو تشكي خو زرخي دشينه سوريه لهمبر اسرائيلي لسربيا اگر دو گوتنه تهبن تو ببيجه ام هما درباسي مجرب بن راست گوتنه من او دولتا ترك كاره درباسي وي دريبا اما كاره د عليه دكو امنا بينن ودغر دي عليه تركي ده اوجيه يعني تزاني دبا مثلا تنجبو يكونها ترك بخو من ميديا تركاجي بر تعقيب كريا دبيجن چا هوندنگنا كان عسكري كي وانا هي اوجيه لي خستيا فيديو تديد او فيديو تنديت او فيديو عسكري كي وانا لوي دري هي دبيجا اسرائيل لما خستيا درو نكن اسرائيل لما خستيا نبشرن اسرائيل لما خستيا ولا دبيجا نانا راسته نانا اسرائيلي ليخ دبا جبو رايا قشتي رايا قشتي دولة AKP جبو وانا تزاني اگر نكاره تشتكي بكاجي تكارم درباس كم دوي علي دا دي ساتين نجور تمام جبركو تشتكي هبال بدران فرميما اف تشكومك جبويت كارن جبو مثلا هيزك يوكو كرد كو هيزي ما بانكو توبي ما جيتوني تزاني اما اسرائيل بزيادة تري بطيارة بكارين خولي ديخة تزاني او شربي ولويا ودمي ام انا درباسي مجالكي دندبن هبانو افجي جلكي مهمة اكتيفيستين آليگرين فلسطيني چما دخوازن درباسي كردستاني ببن
an hem te godar dikin. Tu beşîj me re mesele izah bike ev alîgirên aktivîstên ji bo xezayê ne? Dixwazin Bele. biçin derê, dixwazin piştgirî bidin milletê mağdûriyê Filîstînê lê Kurdistanê bi kar tînin. Tu vê yekê çawa pênasê dikî? Ev provokasyonê نها هەواڵ بدران نها مثلەن ئەم لە ئامادەین ئەم توازن هەرن وانێ نەوەڵەیە ئەم دبێژن ئەمە هەرن وانێ ما ئەوجێ ئەم هەرن جۆرجیا و ئەرمەنیا و ئازەربایجانێ پاشێ هەرن ئیرانێ و لە ئیرانێ بزەڤرن پاشێ پشترا وەرن ئەوێدا وەرن وانێ مثلەن نمونە نەئەوجەیە دەردۆر ئەمکارن باتمانێدا هەرن ئەمکارن داڵێ تاتوانێدا هەرن تکارن شەر نەخێدانم تکارن بالیادا هەرن وانێ مثلەن نە تکارن نها ئەو چالاکوانێن کو خۆرا دەبێژن چالاکوانێن سیاسینە نزا هەر ناوەکی لخوا تێخن بلا بێخن نەمەهیمە وانە ڕادبن دەبێژن ئەمە هەرن کوردستانê نابێژن هەرن کوردستانê دەبێژن ئەمە هەر عێراقێژی تزانی یعنی حرمەت و ڕێژی نادن کووردا دزانی نا مەسەلەن ڤیدیۆی وانە هەنە پرن سۆسیال میدیادا لە خاب و رێسەکنینە ji ber ku herêma Kurdistanê rê nada wan derbas bibin tizanî karekî pir baş e ez pir spasiya hikûmeta herêmê Kurdistanê dikim bi te awê rê nedim wane derbas bibin ez vêja tên ser gotinê xwe meselen niha wane hatine li Ewropa top kirine diçin wê derê alayê yek Marak û yek alayê Tirkî û yedî alayê Azerbaycanê ne Azerbaycan rastî min nedîtiye ama welatê wan herebane na hevalê nêja Gazze snûrê wî ketiye ser Misrê tizanî yani hem rêya wişkanî hem avî jî heye tizanî tu dikarî pasportê te ya Ewropa heye li vê derê radibin bilûtê xwe dibirin diçin Misrê û li vê derê diçin ser snûra İsraîl û Gazze çi ewceyê hûn herin li vê derê li Hewlêrê çî şêwe li Hewlêrê li Duhokê heye ez min fêm nekim ev yek du vana çima naçin li Hatay derbas bibin herin li vê derê li Hatay İdlibê û li İdlibê biçin Şamê û li Şamê zaten dikevin ser snûra İsraîlê ne wilo ev yek dema bixwazin herin Filistînê û herin Urdinê li Urdinê jî yanî snûrê İsraîl û hem Falastînî hene û hem jî İsraîlî hene yanî têvê wate li vê derê deg û dolap hene zanî çi ez wekû xwe dibînim ewa yek bi fîtamîntê Tirkî bi pareyê Qeterê dixwazin du aliye yek hem bi İsraîlê bêjin ha Kurd piştgiriya doza Falastîn dikin ev yek du aliyê da eger ku Kurd rê nedin wa çalakwana li wê derê de derbas bibin wê di nav cîhanê İslamî de Kurda reş bikin zaten ev armancê wan e ji ber ku qezanc bikin ji ber ku di mîdyayên xwe de di sosyal medyada bêjin Kurd piştgirî didin İsraîlê bi ciwan rane yanî du alî ew dikin du alî yanî ji bo reşkirina gelê Kurd dixebitin hem aliyekî li wê alî de di İsraîlî cûha dibêjin ha û Kurd jî ew jî piştgiriya wan dikin û wane di aliyê dî de eger rê nedine hem di nav cîhana İslamî de em Kurda reş bikin ji ber ku çi hêzên gelên Musulman piştgirî nedin doza Kurd yani ev armanca wan ez wekû xwe dibînim wekî dinê çi îşî wan di bi xaborê heye yani li Slopî çi îşê wan Xezel ku derê Slopî ku derê ne wilo ye meselen dihok Hewlêr ku derê çi îşê we paşê ev heval bediran ez vêdîyo wane teqîb dikim wane çi dibêjin dibêjin em ji Iraqê dixwazin em ji şêxê xwe dixwazin em ji gelê Iraqê Musulman dixwazin wilo dibêjin tizanî dibêje em li Seyyid Reîsê xwe dixwazin em jî ewame derî ser me vekin em derbas bibin hevalê min wî alî Kurdin aliyê de jî Kurdistanê çima tuş Kurdistanê ji herêmê Kurdistanê naxwazî yani vê jî bêhurmetiyekê li dijî gelê Kurdistanê dikin lima ez bêjim yani bi rastî jî şaşiyekî mezin e eger ku rê bidin wane li wê derê derbas bibin dikare bi rêz û hurmet ya ev der ne Gazze li vê derê ne Falastîn li vê derê ne snûrê İsraîl hûn dixwazin herin wê derê ev Urdin ev Misr ev herin Sûriye yani Sûriye jî zaten ew Colanî yani dibêje ez düşmînê İsraîlê me ne wilo dibêjin yani wê çaxê çi hewcê herin başûrê Kurdistanê yani bi rastî jî gere ev bikeve mijarê de herkes bizane li wê derê çi teqewme ev insanê ku tu behs dikî evana qaşo hatine dixwazin derbasî Filîstînê bibin piştgirî bidin milletê Filîstînê lê hatine ji xwe re pîknîkê dikin li wê derê hejmara wan belkî ji sedî du sidî derbas dike ji qasiyê tam nizanim lê bu otobûsan hatine li wê derê asêman e ne belê rast e wana ew kî heye li pişvan hêzan
ev provokasyon قطر هيا بروفيسيون هيا قطر هيا ومتى تركيا براستيجي دفي دميدا بالتايبتي كروش انا برا اسرائيل وتركي خرابه تزاني كارن وانا بكاربين جبوي dara çi zarara wî dikare bigêje Kurdan wextê ku derbas bin di ser Kurdistanê re derbasê filî. Mesela Kurdistan rê bide wan eger derbas bibin zarara me çi ye? لا هبال بدران يعني كعوجيت وبيت دهوكي لدهوكي هري قامش لو باشي هري شامي مثلا زرر افا يعني تظني زرري مازنه چوا باشي وانا تينت كارن بكم بلغه دبيجن هان قال كرت لو دري بشكيريا واندان اف چالك وان فكر ريب بيش انا فكرن وانا وقاستن هرن درباسي ودري بنافتبو جبوكي اسرائيل دولته تظني كارن بيبليزن يعني اف برجوني جبو ما قال كرت نبرجوني قال كردستان لا Yani serda jî hebûna Kurdistanê jî qebûl nakin. Yani mîna sînorê Iraqê dibînin dixwazin di ser Iraqê re derbas bibin. Yani بله بله از پاشه ترا بشینم مخابن حاضر نبوه و ویدیوز ترا و کما از پاشه ترا بشینم که دبیجه عراق را دخوازه دبیجه عراق دبیجه جب عربا دخوازه يعني حرمت نادن قال كردستان خو الله كردستان الودري هي الودري نويساندي حكومه هرم كردستان سنور حكومه هرم كردستان تدبيني الويالي الله كردستان تدبيني الويالي Evet çaxi hol hürmeti neden gele Kurd? Neden de Herema Kurdistan'e kub desturi bresmi hatin nasandın hun çam karın yen pişkiriyor kenu derbasi ve dere beben. Ne ola ya? Rasta. Paşa tişteki diye bal beden. Demet xwazın ya mesela hava Hatay çima derbasına bin le Suruj çima derbasına bin le Hafrin çima derbasına bin le Reyhani çima derbasına bin. Eri يعني او مثلا تخوازن بکار بیدن yani ji bo berjondiyen xwe ji wê derêva derbas bin zûtir dikarin bigêjin. زوتر تقارن بله زوتر نعوج zaten eğer tu her Ürdün yani zaten Falastin yani her oten tiştil ve dere dikirne zani İsrail jisnure وجهي her الوedere her Mısır ne mesela yani mesela gidi lipişt vedere ku Arman cewana mite Türk dizayn dike و قطر جی پاره جوان را تشینه زانی خرجی وانا دike tiştekî dijî heye min dixwast ez fikrete bigirim na em viya dayînin mesela pejekê doh min nûçeyek xwend sibe roja pejekî wê çawa be yani hin hevalan telefonê me kir hin derdoran telefonê me kir hevan nû tiştek ku doh min derheqê pejekê de gotiye di nava vîdyoyê min de hene ev ne şîrova me bûn ew weke nûçe bû weke îdia bû yani pejak nakeve çarçova vê pêva ji wê pejak bi serê xwe dimîne lê eger pêvajo pêş bikeve dibe ku di ser aktorên pêvajoyê re pejak bikeve kontrola Tirkiye û Partiya Karkerê Kurdistanê jî hêzên me ê Başûrê Kurdistanê jî ji ber ku qelsin di destê Îranê de ji berê ve tekîlî wan bi Îranê re heye ew dika yani pejak jî dikare bikeve bin kontrolê mesele ew e yani xeterî heye baya ne şîrova me bû şîrova derdorekî bû min ji we re gotibû niha em karin heval bedran hinekî vekirîtirî bêjin yani ji ber ku berçavê min rûn be yani bisekine ez viya nişandim paşê tu vekirî bêje tu fikra xwe vekirî bêje ê ne mesele ev nexşeya Tirkiye di ser Hatayê re mesela ev Hatayê di ser Hatayê re avê derê derbasî Şamê dibe Şamê de derbasî İsraîlî dikare bibe pir bi rehetî çima rast e çima vê derê li ser Zaxoyê re tê Musulê de tê digerin derbasî Ürdünê dibin ji Ürdünê nizan derbasî ku dibin çi heta İsraîlê yani vaya tu mantıqî nabînî di wê manê de evet zaten Ürdün nayê le heval bedran Ürdün nayê le yani dikare ew kene yani şwara ew bêjin ama Ürdün nayê le wana nêzî İsraîlê bibin yani niha ew vê derê welhasile mijerekî tu wekê provokasyon pê nasedikî temam hat fehmkirin niha mesela pejekî çawa dibe
دارا تو دو گوتنا خواب ده ناس کرن دارا ایران باش ناست کش برکو کردین روجلاته کرد باشوره کرد باکوره دارا جه هر دریه yani Surani jî zane, Tirkî jî zane, Kurmancî jî zane, Farsî jî zane, Erebî jî her çî Em ketîn ser ew ê ser sêgoşeya Kurdistanê heval Bedran em ketîn sevê derê ji ber ku di ew CHS ji dayîk bûyme yanî hemû Partiya Kurdistanê ji li wê derê dest bi şorşa xwe kiriye. Zanî di serî de em QDP yanî bi rêberetiya Mela Mustefa Barzanî paşê yeneke ket wê derê de niha jî ev nêzî çend salin şorşa Bakurê Kurdistanê pekek ket wê derê de heye û bi rastî jî em wekû hem malbata xwe hem hemû ew gundewarên wê derdorê em neketîn bin bandora çi hêzên ên dagîrker em hem li wê derê bûne jiyana me li wê derê bûye di hemû zorî û zehmetiyê de min piştgiriya her sê şoriş her çar şorişên Bakurê Kurdistanê kiriye yê Rojhilat me şorişa Demokrat bele şehîdê we hene di nava Partiya Karkerê Kurdistanê de. Hebî şehîdê me hene çawa şehîdê me di nav yenekê de birê min şehîd e di nav PKK de di nav her ew ê me de şehîd hene yanî tunînê şehîd nebe di nav hemû partiyên her çar partiyên serekeyên Kurd de şehîd hene meselen me hem piştgiriya şorişa Hizba Demokratîk Kurdistanê kiriye bi salan li cem bûne me şorişa Mustefa Barzanî bav û kalê me xizmet kirine me em wekû xurt xizmeta şorişê yenekê kiriye birayê min têda şehîd bûye şorişa me ya Bakurê Kurdistanê yani em vî awayî gewre bûne. Tamam. Yani dara hûn nas dikin li gorî wî em şîrovên dara guhdar bikin pêşeroja siberoja pejakî wê çawa be. Mixabin dixwazim heval bedra hinekî vekilî bêjim ev ne düşmanatiya ti kesê ti hêziye tu zanî em vê derê nêrînên xwe dînin ziman yanî ez wilo dibînim bi giştî tevgera em wilo bêjin apojî yanî çi pijake çi PKK çi Rojavayê Kurdistanê tu zanî hemû jî dibin bandora yek însanî tane ew jî ew xwe jî dibêjin yanî ne em dibêjin ew dibêjin Heta Murat Karaylan di çavpêkevnê pê çend roj berî jî ew dibêjin ew yani ew dibêjin em bê serok jiyan nabim serok çi bêje me wê bikin zanî ê li vê derê de dewleta Tirk dibêje me rêkeftin bi Rêz Öcalan kiriye ku temamî tevgerê xwe hilweşîne yanî pijak jî têda heye di nav wê de çi qasiya ew bêjin Doh min û çêk xwend dibêjin pejak têda tune ji ber hem sebeban ji ber ku İranê dara İranê qebûl nekiriye entegrasyon pêk were İranê gotiye na ez entegrasyon qebûl nakim ji ber ku wextê İran qebûl neke pejak nikare cihî bigire di nava vê pêvajoyê de meseleye we rast ew jî dibe ama tu zanî çawa ye yanî mesela Rojavayê Rojhilatê Kurdistanê jî em rastiyek bibînin tu zanî pijek çi qas jî xwe dîayê xwe bike wê ez li Rojhilatê Kurdistanê xelkê me heye ama ez wilo nabînim li gorî xwe ez dibînim hêzê herî xurt li Rojavayê Kurdistan Rojhilatê Kurdistanê çi qasî pasîvî jî be Hizba Demokratîk Kurdistan amîreta qazî ye ev yek di du ya di jî Hizba Zehmet Şirşên Kurdistanê ku ji bêra komela dibêjin yanî di aliyê soran zimanda bi temamî heta Urmiye jî pêra ji ber ku Qasîmlov xwe jî şikak bû bandorekî mezinî Hizba Demokratîk Kurdistanê heye yani zanî ev yek di aliyê sine wana jî de em bêjin nêzî kirmaşanê wana komela heye wicûdê wî pijak rast e belkî em zêde medyan vê tevgerê dixwînin dibînin we mûlo bibînin ku pijak li Rojhilatê Kurdistanê xwedî bandor û xwedî gele ez bi rastî ez wêkê wilo nabînim. Na mesele ne ku tu dibînî nabînî mesele de facto rewş wisa ne wisa ye yani ew rêxistinên ku tu behs dikî ew şeş partiyên ku ana bûne yek pejak jî di nava wan de ye yek ji sedemên ku pejak nikare di nava pêvajoyê de cihî bigire ew e ku ew bi şeş partiyan re bûne platformekî ew bi hev re biryarê didin wekî meclîsekî yek jî ew bû yani Kurdên İranê Kurdên Rojhilatê Kurdistanê na ew rast bû got tiştekî wilo çêkirin paşê helweşiye yekî ji xwe herkes serê xwe belayê serê xwe dimeşe tiştê wilo tu neyê bi hev re namiş
ئەو کوالیسیۆنە تو دبێژی سەری داڵگۆ ئەمە پێک بین و پێگانین وانە تنێ ناوێک بوو یەکی جوانە نە پاک گودار کرد نە کۆمەڵەژی گودار کرد و نە حیزب دموکراتی کوردستانیشی گودار کرد و پژاکشی زاتن تنێ ماوژی خەڵاز و چوو یعنی تشتێکی و لە ڕۆژهەڵاتی کوردستانی چێ نەبووە ئەو بەکری دەبێژن بەلکی هون ئەوێ ئالیگر و مێدیا ئەوانە تاقیب نەکەنێ ینی ئەو دەبێژن ئەم پژاک پارتێکی باکووری کوردستانی تەعلاقیخوا بە ڕۆژهەڵاتی کوردستانی ونێ ئەو وڵۆ دەبینن یان ئەمە دەبێژم پشتی و پێواژووی دەست پێکردیە هێژمارە شەروانên پێژاکێ زیێدە بوونە ji ber hin sedeman derbasî wê dirê bûne û çek û silahên destê pejekê de jî pir bûne û bandora wê li herêmê berfirehbîye wisa me nû çê xwendin یعنی وەخت بۆ شاخێ ئەون ئەو گەریلاین و لە گابار و لە گارا و لە مەتینا و لوانە چوونە کە ڤەکشیانە چوونە عالیەوێ دەرێ تێکەلی پژاک بوون ئەوە دەبە یانی ئەز وڵۆ دەبینم ڕەوشێکی وسە باشە دارە شەڕێ ئەمریکا ئیسرائیلê li hember Îranê de sibê du sibe biryarekî Kurdan heye pozisyonekî çewa bigirin wî rojiyan pê hesiyan ku Kurdan bi Amerîka re li hev kirine garantî xwestine garantiya statûyê Amerîka jî erê kiriye tiştê ku me bihîstî bû ama çiqas rast te nizanim ڕاستی من تشتێ وڵۆ نەدیتیە بەڵبەدران بێگومانە ینی ئەگەر ئەمریکا و ئەوە ئەمە گەرە بەحسی تشتێکی دنیژی بکەن نابەری دوو ڕۆژە ئەمبارگۆیەکی مەزن داخست زاتەن ئەمبارگۆ هەر هەبوو لەسەر ئیرانێ ئەمە مەسەلە ناو ئەمبارگۆیە بەرێ شمولی باشووری کوردستانی نەتکردیانی ئەو سنوورێن هەموو باشووری کوردستانی نێزی 15 سنوورن ڤەکری بوون دنابەرە ئیران و باشووری کوردستانی دەزانی ینی نۆرمال دە هەر تشتهات لێ دەرێ هەر تشت دچوو ئەڤیەک مەسەلە عێراق حتى دبێژن نفتیش دفرۆش لە ئیرانی نفت هات ژێر ناوێ عێراقێدا دفرۆشت نفتا ئیرانی مەسەلە نا ئەڤیەک دوو مەسەلە پاکستان ئازەربایجان نهات بەری دوو ڕۆژە ئەمریکا دۆناڵد ترامپ گوت ئەمبارگۆیەکی مەزنە هەر کەسێکی کو دوێ چارچەوێ دوکو ئەو ئەمبارگۆ هاتی سەرێوانە یعنی نەمەشە وێمە ویژی جەزا بکەن یعنی نەها ڕەوشە ئیرانێ بڕاستیژی پر تەلیکە دەبێت توزانی دا عالیە ئابووریدا مەسەلە عینی وێ تێ بەرچاوێ من 1991 و دەما لە سەدام خستن پاشڕال 1992 دا ئەمبارگۆیەکی مەزندانان سەری ملت پر فەقیر بوو برچی بوو یعنی نەها عینی ڕەوش لە ئیرانێ چێ دەبە و پێرە تشتێکژی هەیە دەبێژن لێ تێخنە ینی ئامادەکاریانە دیسە ئەمریکاوانە لە خاڵێن ئابووری یە ئیرانێ تێخن بتایبەتی مەسەلە هەر ئەو دەرێوانە بخوازن ینی وێجا سوولۆ فکرم ینی بڕاستیژی ڕەوشە ئیرانێ دا خراپە بە و ملەتجی برچی بوو ینی دزانی هەواڵ بەدران ینی دەما ملەت ئینسان برچی بوو بڕاستیژی ینی وێ چاخت تشتێکی ناس ناکە دبە هەروو بوی ئاوای ئیرانێ بڕوخینن ینی ئەس وڵۆ فکرم ینی ئەما تشتێکی بێ پرۆژە ئەمریکا و ئیسرائیل و ئەوروپا ینی یەواش دمەشە عەجەلێوانە تونەیە زانی ji ber ku dizerê nadawane dizere abûrî nadawane zanî ji ber ku wane yanî qonax rêve diçine yani eger plana wan bi têkbirina Îranê bi ambargoyê be ambargo zû da li ser Îranê heye duzanî rast ambargo ama ambargo ferq heye meselen duzanî çi heval bedran mesela tu dikarî berî 2 sala berî ku şerê İsraîlî wane dikarî li her welatê Almanya Ewropa biçî her Îranê mesela duzanî niha embargo nikare îdî kesek nikare her Îranê birêya ezmanî da duzanî mesela berê ev nebû duzanî mesela niha li Îranê tiştê xwe difiroşin şerîketê wane her tiştê wane tişt difiroşin Başûrê Kurdistanê Başûrê Kurdistanê bazarekî mezin bû ji bo Îranê niha îdî nikare dibe embargoyê berî 2 roja xistî ser wan îdî nikarin yanî duzanî ev heye gerem bibîne mesela gazê xwe difiroş Îraqê duzanî de aliyê Basra wane da kare bû wane qut kirin ji wana vekirî Donald Trump dibêje gere Iraq wane qut kirin qebûl nakin ji wê wî jî ceza bikin duzanî mesela Azerbaycan têda heye û Pakistan têda heye yanî ev welatane têda hene bandorekî car mezin dike ser abûriya Îranê yanî ne tinê ji bo dewlet ji bo gel jî yanî tamam İran wê demê mehkumê hilweşandinê ye yani ne İran em bêje rejîma li Îranê hildiweşe em dizanin ku di plana İsraîlê de
perçekirina İranê heye bikin bikin 5 perçe ji bo ku yani merû zêdetir bikar be hakimê wan hereman be. Yani İranekî mezin bihêz eger bimîne mana xwe tune ye. Rejimekî nû çê dibe. Dîsa dibe mîne dîsa. Amerika dixwaze rejimekî bihêz çê bibe bi kontrola wê de li İsraîl dixwaze ya baş İranê bike 5 perçe. Nizanim tu çi difikrî? راستي راستيك يعني زاني ارمان جوانا اون يعني نتن ايران عراق وسوريا وانا جي بارچه بكن اما تشخاصي و بيك ورا وتشخاص زمان بكشينه تو زاني اگر ام بين نهر مثلا 2900 چند 15 ل خص الامبراطور عثماني زاني 1926 بداوي بو يعني چند سال كشاندن حتى كو كارين يعني او خواستك خو پێک بین لە ڕۆژهەڵاتە ناوین دزانی نا ئەو پرۆسە چێ دەست پێکریە بیرانێژی ئەس باوەڕم تورکیا نەدنا vê پرۆژێدایی vê carêda دزانی lê îran sedî sed têde heye û wî awayî wê îranêjî têk bibin eger bîra te neçe tiştek heval bediran niha NATO jî hatiye navde tilbînî NATO peyama dişîne û wê em ê bikevin dewrê de wane te dîtine peyamê NATOyê dibêje em aziriya xwe kiriye li dijî Îranê ji ber ku Îran dixwaze li Ewropa bêxe tu zanî NATO resmî ev îlan kiriye yani ev têwatayê yani NATO jî tevlîbî şerî be dema NATO jî tevlî bibe welatên Ewropa yani wek Brîtanya û Fransa wane sedî sed Îran dikeve yani çi wê çi bikin Tirkiye jî tevlî dibe. Baş e dara em xatir ji hevala bixwazin gotinê te hebin em bigirin peyamê mesaj peyamên mesajan peyamên hevala jî dixwînim. Baş e tiştekî min tune gelek spas îşev xweş bû em carek dinê bi hev re biaxivin bi rastî jî hinek şirobe bikin yani ev cara mirov lazim e ne wile ya kengî bixwazî kanala wê ye kanala milletê kanala insanê mîneyê te ye werin ji xwe re şîrove bikin biaxivin û divê em bi hev bişêwirin tiştî ku em Basta gelek spas ji bo te jî hin heval dibêjin her tiştî îcab nake mirov bibêje di kanalên Kurdî de mirov her tiştî dikare bibêje di kanalên Tirkî de divê mirov her tiştî nebêje tam berabaj kanalê Kurdî de ki mesela an haya sedî sed divê qenaatê de me ku Tirk li me temaşe nakin Arab li me temaşe nakin tenê Kurd li me temaşe dikin tenê insanên welatparêz li me temaşe dikin insanekî ne welatparêz be jî me temaşe nake ama kîjan Kurd ne welatparêz ez merak dikim her Kurd muhakkak hestî wî netewî heye welatparêzê jî li me temaşe dike em tiştekî ji hebû divê neşîrin çünkü rojên pir şok li pêşiya me ne ya êdî em çi ji hev veşîrin tiştekî neşîrin tunekî yani em rastî yani heval bedran tu zanî yani bi rastî jî em hinde cara tu zanî bêjin yani em belkî hinde tişta dibêjine xelek bêje ev düşmanatiya me dike yani wilo tê bike ne rastî nabe yani em pê diêşine tu zanî yani ev du cara tu kesekî heta niha ji me re negotiye hûn dijmeniya me dikin û ew şik û şüphe jî tune ye Kurdekî dijmeniya Kurdekî nake fikrên cuda hene nêrînên cuda hene tu kesekî binêrin di nava Kurdan de hin kes hene ji bo tola xwe bigirin taybetî dijminahiya Öcalan û Partiya Karkerê Kurdistanê dikin ew taybetin yani ew berê xwe nadin rêveberên dewleta Tirkî berê xwe nadin hêzên dagirker sirf ji bo biçûkxistina vê tevgerê bi zanebûn rexne dikin fikrê wan cuda be jî cuda nebe jî mîna me bifikirin jî cuda êwan ew e karaktere ama insanê mîna em wan naz dikin ew arman cawan heye tu zanî ew arman cawan heye em wane naz dikin insanê mîna te welatparêzin dilê wan dişewite ew hewl didin meselê fehm bikin û ji bo rêya rast jî şîrove dikin yan jî rexneyan dikin veya hestekî welatparêziyê ye qet nexeme baş e tamam heval bedran gelek spas şebaş wera ji bo dost û hevala jî bi heya nav me rabûn gelek spas mala we ava dem baş serserê min serçavan